Yanî Barzaniyê mezin jî mîna vê rêkxirawê. Yanî tiştekî xwe nebûye yan bibêjim sermayeyekî hindê mezin nebûye, sermayeyekî madî. Lê wekû Barzanî sermayeyekî menewî yê gelekî mezin hebûye. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kengî ava bûye û mîsyona wê çi ye? Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li 2005 ê molatê karkirdina xwe standiye. Li 2006 ê, destpêka 2006 ê dest bi kar û xebata xwe kiriye. Ev fere bêjim yanî berî avabûna vî dezgehî jî yanî Karê însanî, karê mirovî li cem Barzaniyê Nemir, cem malbata Barzanî girîngiyeka taybetî hatiye pêdan. Li her cihek ew hebûbin û Barzaniyê Nemir hebûbît, yanî her gav hewl daye bi awayên cuda cuda kesên ku nêzî wî bûne, Berdewam şîret jê kiriye ku kesên ku pêdivî bi alîkariyê hebin û bi taybetî jî xwendevanan ew ên ku bişên alîkariya wan bihête kirin ji bo ku xwendina xwe bi dûmahî bînin bi awayekî serkeftî. Yanî îhtîmameke temam bi vî alî hatiye dan. Lê berî ev dezgaye çêbibît, ev saziye çêbibît, Hewldan hatine kirin ku bi awayekî sîstematîk dezgehek bihête avakirin ku bişêt bi awayekî baştir guzariştê ji wan peyaman bikin ew ên ku Barzaniyê nemir hebûne ji bo karê însanî, ew ên ku malbata Barzanî hene ji bo xizmetkirina mirovayetiyê. Di astekî da bît ku bişêt nek tenê li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê belkî li hemî deverê û heta li welatên dî jî bişêt roleka baş bileyzît ji bo xizmetkirina mirovayetiyê. Peyama me ew bûwe, me axiftineka Barzaniyê Nemir kiriye durişmê karkirdina xwe ku emir kiriye şanaziye mirov xizmetkarê miletê xwe bît. Me herdem hewl daye bi vî awayî karmendên xwe yên ku di dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî de xebatê dikin û heta ew kesên ku bi awayekî xwebexş jî bê beramber karî bo me dikin, Ev e peyama wan bît, xizmeta mirovatiyê bikin li her cihekî ne bi tenê xizmetê belku bi şanazî ve jî wê xizmetê bikin. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di kîjan waran de alîkariyê bi kesên lêqewimî re dike? Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî a niha 11 sekterên karkirdina wê hene. Yanî di hemî wan biyavan de kar dikin ew ên ku rêxrawên international karî tê de dikin. Belkû me tiştek kiriye yanî hevbeşiyek heye di cîhana sêyê ya cîhana îslamê û cîhana Ewropayê jî de. Yanî li ser hemî wan biyavan kar dikein ew ên ku her du layenên rêxrawên international li welatên îslamî û li cîhana bi şêweyekî giştî karê di warê mirovî de dikin. 11 sektera em karî tê de dikin. Ji ber ku hindek sekter hene welatên biyanî karî tê de dikin lê li welatên îslamî jî hindek sekterên dî hene. Yanî me hewl daye ku dezgehê xêrxwaziyê Barzanî tiştek bît ji herdûk wan kultûran îstîfade biket. Ew karê însanî ji bo ku bi rastî nuêneratiya Kurdistanî û Kurdan bike di warê însanî de me her du alî lêk dane, Dezgehê Xêrxwazî Barzanî li ser wan hemî aliyan de kar dike. Me tiştek kiriye hinek cudayî hene di navbera xebata me û rêxrawên nêvdewletî jî de. Yanî ew karê ku em dikin me muhawele kiriye. Standardekê nêvdewletî hebît. Lê ciyawaziya me ew e me tenê babetek yan du babet sê babet nekirîne armanca xwe. Her cihekê ew xelkê ku mixabin bi hebûna şeran, bi hebûna karesatên siruştî tûş û malwêraniyê dibin, tûş û awareyiyê û derbideriyê dibin, me me hewl daye li ser hemî pêdiviyên wan xebatê bikin nek layenekî bi tenê. Ciyawaziyeka dî ya Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî eger ew bî delîveya em behsî wan ciyawaziya bikeyn hindek derkevîn li pirsa te ew pirsa te kirî ew e ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî çi xetên sor ji boî karkirdina xwe danênîne ji boî meselen gelek caran Rêxrawên nêvdewletî hindek xetên sor hene ji bo ku xwe biparêzin yan selametiya karmendên xwe biparêzin. Me mihawile kiriye ew xetên sor nebin. Mirovatiyê li her cihekî pêdivî bi alîkariyê hebûye, me mihawile kiriye heta mumkîn bît em xwe bigehînîne wan û xizmeta wan bikin. Yanî me li menteqeyekê li deverekê bi tenê kar nekiriye. Li her cihekî me dîtibît ku îhtiyaca mirovan bi me heye, em çoyne û me seredana wan kiriye û me alîkariyên xwe pêşkêş kirine. Yanî ev hindek hêlên karkirdina Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bû ku bi rastî di nav hemî rêxirawan de hemî ev tişte pêk ve kom nabin yan bi zehmet kom dibin. Li derveyî Herêma Kurdistanê, li welatên dî yan jî li beşên dî yê Kurdistanê li kû derê kengî we çi alîkarî bi kesên mihtac re kiriye? Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî yek ji hedefên wê ew bûye, armancên serekî ew bûye ku nek tenê li Kurdistanê belkû li her cihekê ku mirovatî pêdivî bi alîkariyê bî tîmên me hebin li wê dirê û xebata xwe bikin. Lê mixabin yanî digel çêbûn û berfirehbûna Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî komeka pirsgirêkên mezin li vê dirê çêbûn. Wekû awarebûna birayên me li Rojavayê Kurdistanê û wekû ew rewşa ku li vê dirê çêbûyî û hatina tîrorîstên DAIŞ yanî gelek tişt çêbûn ku bi rastî yanî bûne asteng di ber di beramber wan armancên ku me hey ku li her cihekî Pêdiviyek hebît tîmên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bi awayekî aktîf li wan dira hebin. Lê dîsan jî me li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî ew karesata siruştî ya çêbûyî li bajêrê Wanê rolekê gelekî karîger leyîst. Li Bakurê Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê belê. Bi rastî her di destpêkê de di rojên êkem de cenabê kak Mesrûr Barzanî ku ew bi xwe jî serokê borda damezrênerên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ye, daxwaz ji Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî kir ku rolekê karîger peya bikin li wê dirê. Ew bû em şiyayîn zêdetir ji 400 xaniyan ew xaniyên seferî ji bo yî xelkê Wanê amade bikeyn ku ew alîkariyên me bi rastî mestir bûn ji yên gelek dewletan ew ên ku di wê karesatê de harîkariya welatê Tirkiye yan Bakurê Kurdistanê yan em bi kurtî bibêjîn xelkê karesatdîdiyê şarê Wanê kirî. Alîkariyên Dezgehê Xêrxwazî Barzanî cihekî baş girt yanî şiya xizmeteka baş a xelkê wê dirê bike û di destpêka rewşa çêbûyî li Rojavayê Kurdistanê dîsan Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî çi bû wan penaberan ew ên ku hatiye vê dirê di nava kempên Kurdistanê de cihgîr bûyî dewrekê gelekî baş hebûwe. û heta bo xelkê wan jî bi xwe ew deverên me wekû Qamişlo, wekû Hesekê, wekû Serê Kaniyê, Girê Spî û bi taybetî Kobanê dewrekî gelekî baş hebûye. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî her di sala 2013 de destpêka van karesatan. Me karwanekî alîkariye gihande Qamişlo ku zêdetir li 2200 tonên xarinê bûn. Yanî me bi alîkarî digel civakên komelatiyên vê dirê partiyên siyasî bi taybetî Partiya Demokrata Kurdistanê ew alîkarî kom kirin û me birin wê dirê. Dîsan wekû dî jî berdewam em çoyne ji bo Kobanê yanî em berî pêşmergên Kurdistanê li Kobanê bûyn û çendîn cara jî em çoyne wêrê bajêrên dî jî wekû Serêkaniyê, Girê Spî digel azadbûna Girê Spî tîmên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li wê dirê bûne. Û em rêxweşker bûyne ji bo komeka geleka zêde ji rêxrawên international ku me mihawile kiriye wek çawa li vê derê xebatê dikin li wê derê jî xebatê bikin em bûyne çavsaxên wan em bûyne rênîşander û me projên hevbeş jî hebûne digel wan rêxrawa mîna rêxrawa LDS êk ji wan a bû û çendîn rêxrawên dî jî hebûne û em niha jî Li her cihekê bi rastî em me kar kirîbît yan derfetek, delîveyek çêbûbît ji bo me ku di astekê bilind de em rêxrawên international bibînîn, welatên harîkarîbexş bibînîn wek çawa me nwêneratiya pirsa Başûrê Kurdistanê kiriye, me nwêneratiya pirsa Rojavayê Kurdistanê jî kiriye, bi rastî amar li ber destê me hebûne, ber her gav me ew pirs jî ji wê rê pêşkêş kiriye, terh kiriye ji bo ku bişên rêkên baştir vebînîn ji bo ku ewên ku dixwazin alîkariya xelkên lêqewimî bikin, asankariya bi wan bikin, wicûda wan li wê dirê jî hebît. Ji bo Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ji Barzaniyê Nemir wekî mîras çi maye wekî mal û milk ji bilî mîrasê ruhî û neteweyî? Tiştekî gelekê ciwan heye ez her gav dibêjim. Yanî Barzaniyê mezin jî mîna vê rêkxirawê. Yanî tiştekê xwe nebûye yan Bibêjim sermayeyekî hindê mezin nebûye, sermayekî madî. Lê wekû Barzanî sermayekî menewî yê gelekî mezin hebûye. Yanî her gav Barzaniyê nemir viya bît harîkariya tiştekî biket ya peyama xwe bigehînît bi hezaran xelk amade bûne ku bi dilxweşî ve wê peyamê yan wê peyama însanî bi cih bînin bi rastî. Ev dezgeha jî wesa ye yanî tişt tiştekê me nîye bes wekû nimûna me behs kirî ji boî Wanê, ji boî Besrayê, ji boî Qamişlû û heta ji boî cihên dî jî ji boî Kobanê me viya bît alîkariyekî kom kin bi dehan xelk amade bûne bi îmkaniyatên zêde ve alîkariya me bikin, piştîvaniya me bikin ku bi destekê pir ve em biçîn wê peyamê bi cih bînîn. Yanî ev kulturekî gelekî nêzîk e û ev sermaye me bi rastî jî ji navê vê muesisê wergirtiye, ji navê vî vê saziyê wergirtiye ku navê Barzaniyê Nemir li ser e. Û tiştekî dî heye bi rastî wextê em diçîne her cihekî Kurdistanê wextê ku logoyê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî dibînin ku wêneyê Barzanî li ser e, komeka zêdeyayê xelkî gelek bi dilxweşî ve pêşwaziyê li tîmên me dikin û dibine pişkek ji tîmên me ji bo ku ew prosîsa ku em birêve dibin bi awayekî baş birêve biçî. Yanî ev ê yekê jî wek kiriye ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li astê Kurdistanê û astê Iraqê û heta yê navçê jî yê mentiqê jî bi şêweyekî giştî nimûneyên wekî wî di kêm bin di warê cêbecêkirdina projeyan de. Her saziyek yanî ew ên bi taybetî jî saziyên UNê yan yên welatên harîkarîbexş wextê karekî mezin ê meydanî dibînin, Her gav tên dixwazin ku em wî karî bi hevbeşî bikin, çiku di astê meydanî de bi rastî me karekê mezin bi cih aniye û ew jî pitir bi wê yekê vedigerêt, yanî wextê navê Barzanî dibînin di wî karî de pêşwaziyeka geleka zêde tête kirin, xelk bi awayekî xwebexş tên dibine pişkek ji tîmên me û tîmên me dehqat û bîstqat dibin ji bo pêşkêşkirdina xizmetguzariya. Yanî evî navî aliyê menewî jî bû, kadîrên me jî li vêrê çunku bi rastî yanî Barzaniyê mezin naveke her kesekî ji Kurdan, ji Kurdistaniyan bi awayekî giştî ez bêjim hemî pêkhatên ku li Kurdistanê de dijîn hîviya wê yekê dikin ku di bin vî navî de xebatê bikin, di bin vî navî de û ev peyama pîroz, peyama însanî karakterekê feal bin ji bo ku bişên xizmeta welatê xwe, xizmeta miletê xwe yan xizmeta însaniyetê bikin. Yanî evî navî menewîyen gelek harîkar bûye ji bo ku dezgehê xêrxwaziyê Barzanî de Di salên kêm de bibîte êk ji wan saziyên nêvdewletiyên mezin a niha li her kesekî bipirse bi taybetî jî ew ên ku karê însanî dikin dizanin ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî çi ye û çi kiriye. Yanî nimûneyeka biçûk ez bo te bêjim di sala 2014 de wextê birayên me kurdên me yên êzidî tûş wê karesata mezin bûn. Em şiyayîn destpêkê li ser îmkaniyatên xwe paşî saziya WFP jî hat piştîvanî wê çalakiya me bû. Di heyama 45 rojan de 9 milyon û 900 hezar wacbên xarina germ em şiyayîn ser awaran palve bikin, ser wan birayên me Kurdên Êzidî palve bikin. Û di germtirîn heyva Kurdistanê ku heyva Tebaxê ye, Me ew kar kir bêyî ku biçûktirîn mulaheze çêbibin ji aliyê tenduristî ve, bi taybetî jî ew cih cihên muweqet bûn, ne cihên çêkirî yên profîşnal bûn di biwarê xwarinê de. Lê 9 milyon û 900 hezar wecbên xwarinê hatin dabeşkirin bi ser xelkî de bêyî ku nexweşiyek jî jê çêbibît. Yanî bi rastî Ev e ew nav e, ew hîmet e ku her kesî ji wan a, ji kurdên me yên êzidî ev nave biyê xwe dadina. Yanî hemî alîkar bûn, hemî piştîvan bûn ku ev prose bi awayekî serkeftî birêve biçî. Ev e nimûneyek bû eger ez vê behs bikim ji hemî cihan heye. Bi taybetî jî di nav kurdên me yên êzidî de ev bi rastî gelek harîkar bûne ji bo ku projeyên dezgayî bi serkeftî birêve biçin. Heta welatiyên bi nejat ereb jî wextê vî navî dibînin. Yanî gelek harîkar in ji bo ku ev prosese bi awayekî baş birêve biçî. Birayên me yên krîstiyan yanî gelek di arîkar bûne wextê ev nave dîtiye. Her yekî ji pîrên wan, ji kalên wan çîrokek ji bo me behs kiriye. Îlaqata wan wekû pêkhata wan digel Barzaniyê mezin. Ew felsefa Barzanî û malbata Barzanî hey ji bo însaniyetê, ji bo pêkvejiyanê. Her dem behsê wana kiriye, yanî bûye layenekê menewî yê bihêz ji bo kadroyên me, di heman dem jî de ji bo wî xelkî jî yanî alîkar bûne ji bo ku ew prose yan ew alîkarî ew ên ku em bi wana dibeyn yan ew projeyên me hey digel wana bi awayekî baş bi rê ve biçin. Vê yekê jî we kiriye her rêxraweka international yan her welatekî harîkar heta kesayetî jî wextê karê me dibînin ew nabît karê êkê û ê dûmahîkê belku ew dibît karê destpêkê û çendîn projê dî li dûv de hatine. Heta eger em sebebeka serkeftina karê me yê nêvdewletî gelek ca ew pirs tête kirinê îlaqatên we di astê nêvdewletî çawa ne. Wextê ev berdewamiye hebît nîşana wê êkê ye ku Peywendiyên me digel welatên harîkar, bexş, digel rêxrawên international bi taybetî jî saziyên UNê peywendiyên gelekên baş in. Çimku eger raportên salane jî tu yên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bibînî, sal bo sal cudahiyeka geleka zêde çêbûye di navbera çalakiyên me, di navbera berfirehbûna çalakiyên me, Di navbera new'iyeta wan çalakiyan ku giştgîrtir bûne, zêdetir bûne, berfirehtir bûne. Meselen me projê zarokên bê day û bab sêwiyan. Di demê de di sala 2011 bi amadebûna cenabê kak Mesrûr Barzanî me ew proje dest pê kir. Di wî demî de me 4000 sêwî hebûn. A niha me ji bo sala 2019 dibine 21000 sêwî ku li devera Xaneqînê re bigire heta digehîte Zaxo, li mentiqa Şingalê, li Mûsilê, li Kerkûkê, li Helebce, li Silêmaniyê, li Duhokê, li Hevlêrê, li her cihekî ew CV hatîne tomarkirin ji cem me û em bi awayekî heyvane alîkariya wan dikeyn. Di nav wan lîsta ku min behs kirdî aware û penaber jî hene. Ku heyvane alîkariyê werdigirin. Yanî ev e wek kiriye ku wekû min îmaje pê da evî navê mezin, kultûrê Barzaniyê mezin wek kiriye ku roj bi roj ev rêkxirawe mezintir bibît, piştîvanên me zêdetir bibin. Çiku bi rastî karê însanî cuda ye ji her karekî. Yanî karê însanî li ser her tiştekî piştîvan pê dibîne. Wextî ku te zincîreka piştîvana hebî di hemî biyavan de bi tekîd karê te serkeftîtir dibîtin, projeyên te berfirehtir dibin. Vî navî we kiriye ku em roj bi roj mezintir bibîn û karên me jî berfirehtir bibin. Li piraniyan li piraniya welatan bo nimûne ez Swêdê dizanim, Tirkiye dizanim, gelek welatên dî ev dezgehên xêrxwazî an jî yê alîkariya însanî çi wekî heyva sor bi çi jî dezgehên wekî dî bin bi şiklekê dewlet an jî hikûmeta wan welata alîkariya wan dezgeha dike ji bilî ku xelkê alîkarî dikin. Li Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê hîç bi rengekî alîkariya dezgeha xêrxwazî ya Barzanî dike? Bi rastî alîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê di destpêka çêbûna rêkxirawên NGO de baş bû. Lê me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî neviyaye bi rastî. Yanî em eger bi kurtî jî bêjîn çi alîkariya ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê wernagirîn. Armanca me ew bûye, armanca damezrênerên vî vê saziyê ew bûye ku em barê Hikûmeta Herêma Kurdistanê sivik bikin. Em ne bargiraniyekê bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê çêbikin. Her çenda wek ku cenabê te jî êmaje pê da, li welatên pêşkeftî ev alîkariye hene, bi taybetî jî ji bo wan rêkxirawan ew ên ku şiyane rolekê karîger bileyzin di biwarê însanî de yan di wî biyavê de ewa ku ew bo hatîne damezrandin. Lê bi rastî wekû destpêk me neviyaye, me viyaye erkê hikûmetê sivik bikeyn, em bibîn pireka bihêz di navbera xelkê dewlemend û di navbera xelkê hejar de, di navbera rêxrawên arîkarî bexş û di navbera xelkê xwe de. Di navbera saziyên UN'ê û di navbera xelkê xwe de. Li ber hindê jî dergehên alîkariyên madiyên me ev sêleyan in ew ên ku min êmaje pê da. Yanî ne hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û bi rastî ne hîç aliyekî siyasî jî ye. Ev saziye alîkariyên xwe yên madî û piranî jî alîkariyên meselen wextê em dax em projeyekî pêşkêş dikeyn gelek caran em daxwaziya parên kaş nakeyn. Em dibêjîn meselen ji bo vê şîrê zarokan pêtiviye. Gelek ji kompaniyan şîrê zarokan bo me tînin. Yan em dibêjîn betanî pê tivîne, ew betaniyan bo me tînin. Em teamulê digel pêtiviyan dikeyn. Çawa bişên pêtiviyên xelkî desteber bikeyn, nek alîkariyên kaşên madî. Kêmtir em alîkariyên kaşên madî werdigirîn, lê hindek cara jî hindek sazî hene yan hindek kesayetî hene pêxweş e Yanî karê wan zor e, wextê wan kêm e, ew hemî erkî li ser me bi cih dihêlin wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî tenê em bi awayekê profîşnalane raportekê li ser wan çalakiyan çêdikeyn û Layenên harîkar agadar dikeyn ku ew alîkariya we pêşkêşî Dezgehê Xêrxwazî Barzanî kirî bi vî awayî hatiye pêşkêşkirin. Lê tiştên gelekên balkêş, tiştên gelekên dilxweşker hebûne bi rastî di van heyaman de ew ên ku me kar kirî. Yanî me dîtiye komeka Kurdên Urdunê hatine bêyî ku Kurdî jî li bîra wan mabî. Dibêjîn em dibînin karesatek bi ser Kurdan hatiye û em dibînîn ku ev dezgaye çiqas xwe mandî diket ji bo xizmetkirina wan. Me jî li dûv şiyanê xwe ev alîkariye kom kirine û me viyaye di rêka we re pêşkêşî xelkê xwe bikeyn. Ji bajêrên Rojhelatê Kurdistanê sereray rewşa aboriya ku li wê dirê heye em hemû dizanîn lê her gav ji bo karesatek bi ser me de hatbît wekû Wanê, wekû Kobanê, wekû Rojavayê Kurdistanê bi awayekî giştî li vê derê Kurdên me yên birayên me yên Êzidî yên Şingalê, birayên me yên Krîstiyan hatine alîkarî kom kirine cuda cuda yanî ji Pîranşarê hatine, ji Mihabadê hatine, ji Bokanê hatine, ji Sine hatine, ji Oromiyê hatine, ji Nexede hatine alîkarî kom kom kirine, pêşkêşî Dezgehê Xêrxwazî Barzanî kirine ji bo ku wekû merceek, wekû serûkaniyek berê xwe dikenê ku di warê însanî de yanî ew dewrekê baş pêşkêş dike. Yanî heta li bîra min e telefizyoneka Tirkî ji penaberekê Rojavayê Kurdistanê pisyar dike dibê daxwaziyê te çi ne ji Tirkiyê dibêjî daxwaziyên min ew in ku dezgehê xêrxwaziyê Barzanî bihêt li vê dirê alîkariya me bike. Yanî ew dibînin ku eger Kurdan li her cihekî Kurdistanê belayek, musîbetek bi serê wan bihêt, dezgehê xêrxwaziyê Barzanî wekû erkek û bi rastî jî me we berê xwe kiriyê, wekû wacib em li wêrê bîn û em xizmeta wan bikin. Heta Kurdên me yên komarên Sovyetistana berê Yanî gelek hatine bi taybetî jî birayê hêja Zelîm Xan yanî ku îmkaniyatên wî zêde ne hatiye alîkarî kom kirine û di rêka me re pêşkêşî birayên me yên Êzidî û layenên dî yên ku pêdivî bi alîkariyê hebin ev dire kiriye ew merceh ji bo ku wan alîkariyan pêşkêş bikin. Em em dilxweş în ku bi rastî di vî maweyê kur de dezgehê xêrxwaziyê Barizanî bûye merce'a hemî wan kurdan ew ên ku dixwazin alîkariya miletê xwe bikin, dixwazin ku alîkariya kesên ku pêdivî harîkariyê hene ev dezgehe kiriye serçawe ji bo ku alîkariyên xwe tê re pêşkêşî wan bike. Wekî Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî, tu wekî Musa Ehmed ji dewlemendên Herêma Kurdistanê razî yî ew alîkariya ku ew bi dezgehê re dikin? Bi tekîd yanî hîviyên me zêdetir in. Boçî hîviyên me zêdetir in? Ji ber ku mixabin yanî pirsgirêkên me gelek in. Yan ku ez bêjim hêşta hejmareka zêde li Kurdistanê xelkê hejar û kêmderamet me heye ku bi rastî pêdivî bi harîkariyê hene. Û di heman dem jî de yanî bi dilxweşiyeka zêde ve Komeka dewlemendên baş jî çêbûne li Kurdistanê û heta li derveyê Kurdistanê jî hene. Li ber hindê yanî em hêvî dikin ku alîkariyên wan zêdetir bibin ji bo dezgehê xêrxwaziyê Barzanî. Çimku em wê sozê dideyn her dema ku îmkaniyatên me çê zêdetir bûn em jî bişên dergehên alîkariyên xwe zêdetir bikin. Bi taybetî jî ji bo xwendevanan. Yanî aniha komeka bajêrên Kurdistanê li Diyarbekirê, li bajêrên Bakurê Kurdistanê bi awayekî giştî ya Rojhelatê Kurdistanê bi awayekî giştî heta Kurdên me yên derve. Yanî pirsgirêka xwendinê yek ji pirsgirêkên mezin ên wan in. Yanî gelek giring e em wî dergehî mezintir bikin û gelek giring e ku em hemî jî dizanin yek ji pirsgirêkên berdewamên me yên miletê me paşkeftina miletê me mewzûê xwendinê ye. Em çawa bişên wî biyavî berfirehtir bikin, xizmetên xwe zêdetir bikin, ew pirsgirêkên me bi tekîd ji paşerojê kêmtir. Cenabê Kek Mesrûr Barzanî. Serokê Borda Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî yanî Serokê Heyeta Îdarî ya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ye. Şîreta wî li we berdewam çi ye ku hûn çi bikin? Ew wekû min êmaje pê da, damezrênerê vê dezgehê ye. A niha jî ew serokê Borda Damezrênerên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ye. Yanî yek ji axiftinên wî ku bi rastî em berdewam şanaziyê pê ve dikeyn, ew bi xwe gelek car dibêjî, xwezî karên siyasî min vebibana ji bo ku min bi xwe di vî saziyê de kar kirdiba. Çunku dibêjî xweştirîn kar ji bo min karên însanî ne. Li berdewam jî yanî bi rastî wek ku Mirovekê mezin di biwarê însanî de her karesatek li her cihekê dinyayê çêdibît yanî ew bi xwe peywendiyê diket û hindek tişt jî hene hindek proje jî hene wî bi xwe serperiştî kirdiye. Aniha meselen ewa Wanê karesata Wanê ew arîkariyên me bi Wanê wî bi xwe serperiştî kiriye. Ew keysa zarokên sêwî hene. Wî bi xwe serperiştî kiriye. Keysa Kurdên me yên Şingalê û çûna me bo çiyayê Şingalê û arîkariyên me bi rêka firokeyan da bi asmanî da wî bi xwe serperiştî kiriye. Li ber hindê yanî dezgehê xêrxwaziyê Barzanî û cenabê Kak Mesrûr Barzanî bûne tiştên temamkerên yek û du yanî tu nikarî vî dezgehî li wî cuda bikey û ez bawer im wî jî li vî dezgehî cuda bike.